ji bo raya giştî. Hasan Kaçar hevalê me ye û endamê me ye. Bi sala li hemberî dewleta Tirk têkoşîna rizgariya gelê Kurd meşandiye. Ji ber wan sedeman jî 10 sal di zindanê de maye. 2014 de ji ber ku girtiyê nexweş bû hatibû berdan. Ji ber ku derhekê wî de carekî din biryara girtinê hatibû dayîn hat Başûrê Kurdistanê. û li Hewlêrê bi malbatî jiyana xwe didomînin. Heşt mang berê asayişa Hewlêrê derhekê Hasan Kaçar de biryar da ku ew ji Hewlêrê derbikevin. Her çi qasî nûnertiya me û endamê me Hasan Kaçar serî li rêyaderên pedekê dabû jî xwastin sedema vê biryarê eşkere bikin ji layanên peywandîdar tu sedemekî nîşan nekir. Ji ber vê yekê jî hevalê me Hasan Kaçar serî li netewiyên yekbûyî da. Netewiyên yekbûyî derhekê Hasan Kaçar da biryar da ku jiyana xwe li Hewlêrê bidomînin. Li belê hikûmeta herêmê ew biryar jî nas nekir û hevalê me Hasan Kaçar hevjîna wî Remziye û zarokên wî Rozerîn û Aren bi darê zorê derveyî sinûr kirin. Ew bûyer ji bo hemû Kurdan şermekî mezin e. Du saet nehê sibehê de bank Hesen kir û malbata wî kirin gotin werin daireyê îkameyê. Li daireyê îkameyê bi şeklekî konservarî li seyerekî swar kirin û birin sey terê digele danîn. Müsaade nekiriye cil û bergên zarokan jî bigire. Bê eşya, bê cil û berg Hesen û malbata wî derveyî sinûr kirin. Dîsa endamên me serokê HDP, evê Qersê, evê Berê, Gungur Alp, ji aliyê asayişê ve hatin gazîkirin û jê re gotin hetanê roja pênşemê Hewlêrê cî bêlin. An jî bi zor e em ê we derxînin. Em wek nûnertiya HDP ya Başûrê Kurdistanê wan biryar û kiryaran li hemberî endamên me em wek li hemberî xwe partiya xwe dibînin. Heta nihat tu endamekî me li hemberî rêveber û yasayê Herêma Kurdistanê bêrîziyekî nekiriye. Rêyaderên asayişê tu mafê jiyanê nedaye endamê me. Em Kurdên Bakur her çar parçeyên Kurdistanê wekî axa xwe dibînin. Em bangî li rêyaderên pedekê dikin. Dest ji wan kiryarên berdin, ew kiryaran xizmet li doza Kurd û Kurdistanê nakin. Em ê ji raya giştiya Başûrê Kurdistanê dexwaz dikin ku wan kiryaran kabul nekin û li hemberî wan kiryaran baldar bibin. Spas dikim, silav wêrez. من بڕیار محەممەد پەیامنێری پۆلەتی پرسیارەکەم ئەوەیە ئێوە ژمارەتان زۆرە ئەندامەکانتان لە هەولێر بۆ تەنها ئەو ئەندامەتان ڕەوانی سلێمانی کراواتە نیان هێشتۆ لە هەولێر بمێنێ ئایا کێشەیەکی هەبووە یاخود لەبەرچی تەنها و ئەندامە یاخود ئەو ماباتە لە هەولێر دەرکراوە وەک دەزانین پێشتر هەشت مانگ پێشتر li vir Metin Adogît di nava zindanê pedekê de sê roj dibin çavda ma û şehîd kiribûbûn. Mangek du mang laşê wî jî nedebû malbatê agatar nekirin. Hasan Kaçar endamê me bi cenaza wî re eleqedar bû. Li piştê wê asayişê bang kir û gotin nabe ku til vir jiyan bike. Gaynî wî tu sedemekî reva nekiriye ji bo çi lêra jiyan nakin. Yani bê sedem û bê ew e. Başkan Kızıloğlu ile Şarplis kesta endamdan ne var sınırdaşı Türk Şarplis'te Na endam mes sınırdaşı esta Türkiye'deki dersiyonu kirin şanın Süleyman'ı esta. Birin berseteri digela dani gotin du xazı biro Süleyman'ı xazı biro Kerkuk du xazı biro Ciyekidin. Bes le hevler dervakirin. Em vaki Kurdeki nikarin Kurdeki liver bide jiyan kirin sen ev şermezar kirin amaya. Ev ayba me hamu Kurdane. Kurdeki valet pareze 10 sal xud zindana da maya. 10 sal xud emri xud jiyana xud de tekoşina rizgariya gelê Kurdaniye. Bes em Başûrê Kurdistanê nikarin yek insanekî Kurd li vir becî bikin. Ew şerma me hemû yani. Ava Ahmed ya senin la Kore medyayı esta demem zam de lan çeva avan damane ev Suri Süleyman Nedran ve Suri Süleymani çev no kasane ki avan yan nerede o? Mesela çün ikamet daire de seyarekî suar kirin nava seyare de endame asayiş bence endame ikamet bun ama nazanim suar kirin birin dersinor kirin. Ev. نبض الشعب النيوزي نيوزوا أو حفاظة كندراك والسنوري سليماني عشان ندراو ندراو. Yani leyra işkence belki ne diyeyim, bas ev işkence ki psikolojik ya. İşkence psikolojik ya. Estal sinur Belarus'ta Kürt penaber. Hamu rava standını derve sinur dibin. Ev konsept leyra jiyan dikin. Du xazin Kürt vir Kurdistan'ı çol bikin.
Ya fiziki şiddeti psikolojik fiziki çi farkı niye? Avcı psikolojik şiddeteki gevreye mezine. Ümit bizanebin. Berezin. Destan hoş. Dakika bugün. Öbradere me havar güngür. Avcı duhastin dervesinur bakın. Avcı çen tiş duhazı bebejin. Jara peş geçti. بله اون خیراتنه از دخوازم چند گوتنی خود را گشتی را پار و بکن هونجی ویا همو کردستان را پار و کن با یوی نکاف سپاسیا خود کن از ناومی گنگور آل از خلق قرسی ما سروک که هدف قرسی بری بود اما نه سال از ایرانه اما مانگا کی بری هاتن از هلدان بن چاوا تاوی yönetimi havleri HDP emelden bir çün başı leburuna xu xastı gol şaşi biye az berdan ja hafta ki şundajı mera gotin tevra mala xu barki bero biçi cara kadın hafta ki şunda mera telefon vekirin go tamam neçi jore mera amr hatiyet naçi tamam درو کدنا نافبری جاره کدینی مرا تلفن وکن گوته بیچی اسایش هولیر از چون اسایش هولیر من خبردان کرد گفت تمام برو بچه امیترا تلفنی وکن باشه تلفن مرا وکن گفت حتانی پینشمه یعنی حتانی سوی و پیشمه دخورا اقامه درخست در نخست برو برات بچه نکا اول نو از قاچاقی حتمه بداری پاسپورت همون نینه یک اقامه بدهی حرم کردستانه وکی اقامه بدمه ام دخوازین اقامه بدمه چما نادمه دوی پاسپورت آوانینه بوی وجی اقامه نادمه بوی وجی ام باغلی یوینه پناپرن کردستان دا مینا پناپره کی جیان دکن